CHP di axaftinên xwe de behsa çend madeyan dike ku weke xetê sor in. Li cem wê dibêjin ev made nabe ku bêne destkarîkirin, nabe ku bêne guhertin. Ev made jî bi piranî behsa hemwelatîbûnê dikin. Madeya yek, du, sê, çar e li gel çend madeyên din. Îca bi rêka vîdeolekê ez ê ji we re behs bikim ka ew made çi ne yên ku MHP weke xalên sor dibîne û dibêje ku nabe nîqaş li ser bêne kirin. Baş e. Ji madeya yekê em ê dest pê bikin. Madeya yekê ya ku di destûra Tirkiyê de heye, ew jî tê de behsa şêwaza dewletê tê kirin. Şêwaza dewletê li gorî ku MHP dibêje divê şêwaza dewleta Tirkiyê komarî be. Dibêje ev xeta sor e, nabe ku guhertin tê de were kirin. Ev madeya yekê ye. Madeyeke din, madeya du ya destûra Tirkiyê tê de behsa naveroka komariyê dike. Yanî piçekî şiroveyeke zêdetir û berfirehtir e li ser awayê dewleta Tirkiyê. Çawa? Komarî be, dewleteke civakî, sekoler û demokratîk be û xwe dispêre yekrêzî, dadperwerî, rêzgirtina li mafê mirovan û netewperestiya Ataturk. Ev naveroka madeya du ya destûra Tirkiyê ye. Madeya sê ku tê de şiroveyek ji bo yekrêziya dewletê, ziman û al hatiye. Di nava vê madeyê de, madeya sê de tê gotin ku dewleta Tirkiyê bi welat û gelê xwe ev yeke ye û nabe bê perçekirin. Dibêje zimanê xwe Tirkî ye. Ala xwe jî Hîlal û Stêrk e, paytexta xwe jî Enqera ye. Yanî MHP dibêje ev tişt divê weke xwe bimînin, nîqaş li ser nabe û nabe jî ku bê guhertin. Xala an ku madeya çarê ya di destûra Tirkiyê de hatiye, xalên ku nayêne guhertin. Baş e, ew xal çi ne? Her sî xalên destpêkê yên destûrê ku niha min behsa wan kir yek û du sê ku nabe bêne guhertin û nabe ku daxwaza guhertina wan bê kirin. Yanî di xala çaran wisa hatiye ku ev yanî xal yan jî ev madeya çarê ya di destûrê de hatiye ji bo parastina her sî xalên yekem yan jî her sî madeyên yekem ku di destûra Tirkiyê de hatiye ku madeya çarem wan her sî madeyên pêşiya xwe diparêze û dibêje ku nabe ku ew made bêne guhertin. Ev yek du sê çar e, çar made ne. Madeyên din ku herî zêde Kurd nankokiyê xwe li ser hene û daxwaza guhertina wê dikin, ev made ye, madeya 42 ye ya destûra Tirkiyê ku dîsan MHP weke xeta sor dibîne. Ev made çi tê de heye û çima Kurd daxwaza guhertina wê dikin yan jî çima bûye cihê nakokiyê? Navnîşana vê madeyê perwerde û zimanê perwerdeyê ye. Hûn dizanin ev çend meh in dema ku ev pêvajo hatiye destpêkirin, Kurd daxwaziya xwe ya serekî ew e ku danpêdaneke bi fermî bi zimanê Kurdî bê kirin weke zimanekî fermî li Tirkiyê bê hesabkirin û di destûrê de jî cihê xwe bigire. Lê ev made, madeya 42 ya destûra Tirkiyê dibêje, ji bilî vê yanî ji bilî dibistanên ku bi Tirkî perwerdeyê dikin, ti cihên perwerdeyê nayêne vekirin. Ji bilî Tirkî nabe ku ti zimanek weke zimanê dayikê yê perwerdeyê bê hesabkirin. Ev made êdî yekalî dike ku tenê zimanê Tirkî zimanê perwerdeyê ye li Tirkiyê. Lewma li Bakurê Kurdistanê û partiyên siyasî li wê derê diyar e ku nerazîbûna xwe li ser vê madeyê hene û daxwaza guhertina wê dikin. Madeyeke din ya destûrê madeya 66 e. Ev made pênaseya hemwelatîbûnê dike li Tirkiyê. Bi çi awayî? Dibêje her kesê ku hemwelatîbûna Tirkiyê ye Tirk e. Yanî her kesek ku hemwelatiyê Tirkiyê be bi Tirk tê hesabkirin. Zarokê dayik û bavekî Tirkiyê jî be her Tirk e. Ev pênaseya hemwelatîbûnê ye ku dîsan jî Kurd daxwaza guhertina vê madeyê dikin lê ev madeyên ku niha min behsa wan kirî hemû ew made ne ku weke xetên sor ji bo MHP têne naskirin û MHP razî nabe ku guhertin yan jî gotûbêj li ser van madeyan bê kirin. Ev daxuyanî di demekê de hatiye kirin ku karûbarê komîsyonê birêve diçin, aliyê Kurdî li bendê ne ku di guhertûn. guhertina destûrê de guhertin li ser van madeyan jî bê kirin. Ew dibêjin ku ev made pêwîst e ku bêne guhertin ji bo ku mafê wan weke gelê Kurd li Tirkiyê bê misogerkirin. Îca çi ji aliyê neteweyî be, çi ji aliyê mafê perwerdeya bi zimanê dayikê be yanî mafê neteweyî û mafê çandî jî ku dibêjin pêwîst e ev xalên serekî di destûra Tirkiyê de bê guhertin ji bo ku bêjin ew jî gehiştine mafê xwe di nava Tirkiyeyekê de ku bo hemwelatiyên Tirkiyê bi tevahî be bi pêkhateyên xwe yên cuda bi netewên xwe yên cuda.